Roja xweş be bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytext bi xêr hatina we dikim bo bernamak nû ji bernama çand û hunerê heftreng em carek din bi hev re gerekê di nav bexçê çand û hunerê de bikin. Em bernama xwe ji Amerîka dest pê bikin ku îro Yekşemê li bajarê Los Angelos çalakî xelata Oscar li dar dikeve. Ev xelata ya sînema ku çavê dinyayê teva li ser bûyî dîrokek taybet di hunera sînema de ka em berê xwe bidin vê raportê. Di dawiya salên 1920 an de produktorên Hollywoodê hez dikirin ku bên otela Millennium Biltmore da ku civînên karsaziyê pêk bînin. Wisa diyar e ku lêre di sala 1927 an de dîzaynerê stûdyoyê cara yekem xîçerêza peykerê Oscarê çêkir. Di civîna pêşîn ya nirxandina Oscaran de çend kes hebûn ku derbarê vê bûyerê de diaxifîn û wî li ser destmalek kaxiz dest bi xîzkirinê kir û wî bi vî rengî peykerê Oscara îro dîzayn kir. Kes nizane ka ew destmal kaxiza dîrokî li kî derê ye. Rêveberê bazarê li Otela Biltmore, Anna Sigur bawer dike ku ew nêzîkî sed sal berê bezir bûye. Belê dîzayna Oscarê dewam kir û di sala 1929 an de yekem merasîma xelatên akademiyê li Otela Roosevelt pêk hat. Paşî çend sala merasim çû cihê ku lê dest pê kirî, Otela Biltmore. Wê salonê heşt caran mêvandariya merasimê kiriye, her çend piştî wê piçekî cuda jî be. Ev salona pêşbirkê di eslê xwe de bi sahneyek gewre ji bo Oscaran hatibû avakirin. Ji ber nû ve avakirina otelê pêwîst bû ku banî wê nizm bikin. Pêşwaziyên gewre, cil û berên ciwan yên şevê, ew cihe cihê hindê ye ku Hollywooda efsanevî bibînê û bihê dîtin. Mêwan îro jî dişên hindek dîmenên wê li ser wêneyên ku dîwarên otelê dixemilînin bibînin. Ev wêneya Walt Disney û parêzgeha Shirley, bêdeviya vê wêneya Oscarê. Ew pirtir ji ber namzetiya heft cuceyan gelek îkonîk e. Wî xelata xwe wergirt. Eşkere ye, ji ber vê yekê heft Oscarên piçûk hene û yek jî xelata Oscara mezin heye. Belê ne tenê stêrkên Hollywoodê tên Otela Biltmore. Di dema qedexekirinê de di salên 1920 û 1933 an de gawa ku firotin û çêkirina alkolê qanûnî nebû, êlên gelek cuda dihatin lêre. Her kes ji komên çete heta siyasetmedaran dihatin lêre da ku di bareka weşartî ya pişt vî dîwarî de bicivin. Karbidestên payebilind ên hikûmetê, kesayetî û mirovên pir navdar û bê guman ji ber qedexekirinê carcaran ku kesek divê derkeve, ji ber vê yekê riyek weşartî hebû. Cêm pênceh sal pirtir e lêre meyger e. Di tewahiya wê demê de wî wêne, îmze û çîrokên bê hempa xir kirine. Çîroka wî ya gelek ew keyf pê dihêt nasîna Al Pacino ye ku bi kilawekî reş li derdora otelê digeriya. Mister Pacino. Birêz Pacino, kêm mabû min gazî ewlehiyê bikira piştî ku min tu dîtî. Û ew dibêje çima? Ji ber ku li xwe binêre. Û wî got, Baş e. Ez li ser leyzekê rola xwe dubare dikim. Tu Xwedê. Û min jî îmzayek xwestiye. Merasima xelatên akademiyê bi salan e lêre nayê kirin. Cihê wê demek dirêj e şanoya Dolby ya Hollywoodê ye. Belê ji bo bîranîna rojên destpêka Oscarê her reşemê partiyek bi mijarek taybet di nav hundurê dîwarên Otela Efsanewî ya Biltmore de dihê lidarxistin. Hunera camê yan şûşe ku bi salan li ser hatiye karkirin û gihiştiye asteke bilind di afirandina şêwazên balkêş de bi keresteyên cam û qizêzan ve. Ev bi xwe hunereke serbixwe ye û cihê wê yê taybet di hunerê de heye. Ka em berê xwe bidin vê raportê û nas bikin bê çawa dibe. تۆد زینیسکی بە هەزارەها دەزوولەی شووشە بەیەکەوە دەبەستێت بۆ دروستکردنی پەڕی ئەو باڵندانەی خەریکە لە سەرانسەری جیهاندا لەناودەچن. بیرۆکەکەی جەختکردنی سەر شێواز و نەخشەی پەڕەکانیانە لەو دەمەی سەری هەڵدا کە سەردانی ماسەچوسسی کرد، ئەو ویلایەتەی تێیدا گەورە بووبوو. لە ژینگەیەکی سرووشتی گەورە بووم کە ژمارەیەکی ئێجگار زۆری باڵندەی لە باکووری ڕۆژهەڵاتدا لێیە، بەڵام هەنووکە ژمارەکەیان لە کەمبوونەوەدایە. زینسکی تووشی سەرسوڕمان بوو لەو دەمەی بۆی دەرکەوت لە دەیان ساڵی ڕابردوودا لە ئەمریکای باکوور زیا لە چارەکەی ژمارەی ئەو باڵندانە لەناوچوون کە نزیکەی سێ ملیار باڵندەن، ئەویش بەهۆی کێشەکانی ژینگەوە. دەستم کرد بە توێژینەوە لەسەر هەموو جۆری باڵندەکان کە زۆر بە باشی لەبیرم بوون. حەپەسام کە بۆم دەرکەوت بەلایەنی کەمەوە 90% یان لە مەترسیدان. داهێنانەکەی زینسکی دەستی پێکرد بە جۆرێک لە ئامێر پارچە شووشەی ڕەنگاو ڕەنگ بەرەو ڕیشاڵی شووشەیی نەرم دەگۆڕێ. لەو دەمەی ڕیشاڵە شووشەیەکە دێتە خوارەوە، تواوەتەوە و زۆر گەرمە. ڕایدەکێشم هەتا سارد دەبێتەوە، تا ئەو دەمەی ڕیشاڵەکە ڕێک دەبێتەوە. ئەم هونەرمەندە خولیای پێکهاتەی پەڕی باڵندەیە. جۆرەها ڕەنگی لێدەکەوێتەوە لە سەر شێوەی توێژی جیاواز، دەتوانم بەیەکەوەیان بنێم. لە لایەک ڕەنگە زەقەکان و لە لایەکی تر ڕەنگە کاڵەکان. ئیتر بە هەمان شێوە فڵچەکە لە ڕەنگی دەدەی. زینسکی لە کۆمپیوتەریش چاو لە دیمەنی باڵندەکان دەکات. دەتوانم وێنەکان گەورە بکەم و دیقەت بدەمە شێوازی پێکهاتەی پەڕەکەیان. لەو دەمی داهێنانەکەشی تەواو دەکات و ڕیشاڵی شوشەکان پێکەوە دەنێت، ئەوسا دەیخاتە فڕنەوە و لە ڕێی دەستکێشێکی تایبەتەوە قاپی شوشەیی لێ دروست دەکات. دەبێتە هەزارەها ڕیشاڵی بلوری و شەوقی ڕووناکی وەک ڕەنگی پەڕەکان دەریدەخات. قاپە بلوریەکانی زینسکی لە موزەخانە و پێشانگاکانی سەرانسەری جیهاندا نیشان دەدرێن. بەختەوەرم ڕۆژانە ئەو کارە دەکەم کە حەزم لێیەتی. هەمیشە بەرەنگارییەکی نوێیە. Li London pêşangeheke taybet bi kavkulîlka vebûye. Kavkulîlk cihekî girîng di çîrokan de girtiye, di nav afsanê miletan de û bi taybetî yên bi zarokan ve girêdaye. Ev pêşangeh roniyê tîne ser girîngiya wê di jiyana mirovan de. Di vê pêşangehê de kavkulîlk beşê sereke ye di tabloyên çendîn hunermendan de. Somerset House li London zêdî 35 tablo û karên hunerî yên kavkulîlkan belav dike da ku xelkê bi hunera kavkulîlkan aşna bikin. Ez dixwazim pêşengehekî bikim bo van kesên ku ji serdana pêşengehên hunerî hez nakin. Li gor nêrîna min, kavkulîlk bîrokeyeka pir baş bû. Ev bala xelkê dikişîne ser hunerekî nû û wan fêrî fîlozofiya dîzaynan dike. Pêşangeh çendîn tabloyên bi rengên avê hatine çêkirin belav kirine. Ev tabloyên kavkulîlkan ji aliyê hunermend Beatrix Potter ve hatine çêkirin ku her wisa nivîskarê pirtûkên zaroka ye. Potter zêdî 300 wêneyên zanistî yên kavkulîlkan dirust kirin berî ku pirtûkên xwe yên bi navê The Tale of Peter Rabbit û The Tale of Jemima Puddle Duck belav bike. Gavin dide zanîn ku karê Potter ta niha bo lêkolînên li ser kavkulîlkan tê bikaranîn. Dema yek hizra kavkulîlkan dike, yek di cî de hizra madeyên hoşbîr dike. Ev yek ji sedemên ku hunermend wan di berhemên xwe de bi kar tînin e. Di van dawiyan de ji bilî hunermendan, endazyar û dizaynerên kelûpelên malê zêdetir aşna bûne bi hêza hunera kavkulîlkan. Ew zêdetir zanyariyan peyda dikin derbareyê rengên ciyawazên kavkulîlkan. Pêşangeha bi navê Mushrooms, The Art, Design and Future of Fungi biryara ji 31 meha yek ta 26 meha çar berdewam be. Li wîlayeta Kalîforniya peyamnêra me Ava Homa raportek taybet bi hunera ser dîwaran grafîtî amade kiriye ya li kampê got sala 1992 de hatibû damezrandin got bîrokeyeke wê ya taybet li ba xelkê heye ew li ser mafê mirovan û azadiya derbirînî li Amerîka diaxive. کۆڵانی کلریەن بە سەرتاسەری شەقامی ناوەندی سان فرانسیسکۆ تێدەپەڕێت. پرۆژەی کۆڵانی کلریەن لە ساڵی 1992 لەلایەن کۆمەڵێک خۆبەخشکاری پێکهاتوو و شەش هاوڵاتی هونەرمەند دامەزراوە. کاری میراڵی کۆڵانیش لە سەرەتاکانی 1970ەوە دەستی پێکردبوو وەکو دەربڕینی هەستی تووڕەیی هونەرمەندان سەبارەت بە پێشێلکردنی مافی مرۆڤ. بەڵێ لە ڕاستیدا ئێمە جاروبار سەردانی ئێرە دەکەین ئەگەر میوانمان هەبێت هەر بۆ ئەوەی میوراڵەکانیان پیشان بدەین، من خۆم لەم دەوروبەرە دەژیم و بە باوەڕی من میوراڵەکان زوربەی ڕووداو و بەسەرهاتەکانی ئەم ناوچەیە دەگێڕنەوە. ئێرە شوێنێکە بۆ دەربڕینی نابەرابەرایەکانی دەوروبەری سان فرانسیسکۆیە. زۆر ڕێگاش هەیە بۆ دەربڕینی ئەم ناڕەزاییانە و ئەمەش یەکێکە لە باشترین ڕێگاکان. من پێم وایە ئێرە یەکێکە لەو شوێنە تایبەتە جیاوازانەی کە خەڵک بۆیان دەرەخسێت توانای هونەری خۆیان بەم شێوەیە دەربڕن. مەبەستم ئەوەیە کارێکی وەها سەرنجڕاکێشە کە هەر دەبێ بە مۆسیقا و هەندێ شتی لە بەر دڵان بڕازێنرێتەوە. خەڵک تەنیا باسی ئەو ڕاستییە جیاوازانە دەکەن کە ڕوو دەدەن. هەندێک کەس دەڵێن هەبوونی خانوو یەکێ لە مافەکانی مرۆڤە یان لێرە زۆر ژن و مێردی سەر بە نەتەوەی جیاواز هەن. تۆ ئەمە دەزانی و بۆ دەربڕینی ئەوە ئەم ڕێگەیەت هەیە. ئەمەش یەکێ لەو هەڵبژاردە دڵخوازانەی منە لە پەیوەندی لەگەڵ نیشاندانی فەرهەنگی ئیسپانی، لاتینی، ئەزتەک و مایا لە شاری سان فرانسیسکۆ. ئەرکی پرۆژەی کۆڵانی کلیریەن وەکو ڕێکخراوەیەکی جەماوەری بە بەڕێوەبەرایەتی هونەرمەندان لە سان فرانسیسکۆ، پشتیوانیکردن و بەرهەمهێنانی کاری هونەری جیاواز و جوان و پەیوەندار بە کۆمەڵگایەوە. لە ئاکامدا پرۆژەی کۆڵانی کلیریەن زیاتر لە 700 میوراڵی بەرهەم هێناوە بە چوارچێوەیەکی دادپەروەرانەی کۆمەڵایەتی. The art has been in this alley since about 25 years something like that and. دەزانی ئەم هونەرە لە ماوەی 25 ساڵی ڕابردوودا لەم کۆڵانە برەوی هەبووە، من هۆگری هونەرم و خۆشم هونەرمەندم بە باوەڕی من زۆر شتێکی باشە کە ئەوەندە پەیامی جیاواز و بیروڕای جیاواز هەن سەبارەت بە دۆخی ئێستای کۆمەڵگا. پێم وایە شتێکی باشە هونەرێک هەبێت کە هەستی خەڵک بجوڵێنێت تا ئەو جێیەی هونەر بتوانێت کەسێک تێر بکات یان ببێتە هۆی ئەوەی کەسێک ببێتە خاوەن ماڵ. ئەگەرچی من باوەڕ ناکەم شتی وا لە ڕێگەی هونەرەوە بقەومێت، ڕەنگە هونەر ببێتە هۆی بەرزکردنەوەی ئاستی هۆشیاری خەڵک، بەڵام بینینی کەسێک کە لەسەر شەقام خەوتووە زۆر زیاتر لە وێنەیەکی هونەری وشیاری بەرز دەکاتەوە. هەروەها لە پەیوەندی لەگەڵ بەرهەمە میوراڵەکان، پرۆژەی کۆڵانی کلریەن زۆر چالاک بووە لە کۆمەڵگادا لە ڕێگەی بەشداریکردن لە پێشکەشکردنە گشتییەکان سەبارەت بە هونەری گشتی و ئەرکی هونەری گشتی لە چالاکی کۆمەڵایەتیدا وەکو پانێل و پێشکەشکارییەکان لە ئەنیستیسۆی هونەری سان فرانسیسکۆ، زانکۆی برکلی و ستانفۆرد. ئاڤا هۆما، دەنگی ئامریکا، کالیفۆرنیا. لە کامپا شەهبا یا penaberên Efrînê jiyan berdewam dibe û çalakiyên hunerî jî nesekinîne. Wek vê festîvala şanoyê ya bi navê Mîtan ku tê de şanoya Dastana Derwêşê Evdê hate nîşandan, ev dastana giranbuha di dîroka Kurdên Sûriye de. Newroz Reşo ev raport bi taybetî bo me amade kiriye. Wê demê Derwêş Edûlê dibîne di nav keçan de. Şanoger û hunermendên Efrînê li ser dika şanogeha Çiyayê Kurmênc ku Mehrîjana Mîtan hembêz dike, destana Derwêşê Evdî ji nû ve zindî kirin. Nivîskarê şanoyê û ekterê ku rola Derwêşê Evdî lîstiye, ji me re axifî. Çîrok evînî û welatparêzî ye, tevlî hev yanî eşqa welêt û yarê ye. Eşqa dilê derwîş ji Edûlê re û ji axê re tevlî hev dibe ji ber wê. Tiştê din û herî girîng ji ber çîrokê me yê kurdî çi hatiye serê kurdan em em nû bikin, gelê me yê niha zanibe çi hatiye serê kurdan. Şanoya ku 35 şanoger û hunermend tê de beşdar bûn, rastî kêfxweşiya temaşevanan hat ku hola şanogehê bi wan tijî bûbû. Şanoyê Destana Derwêşê Evdî bi sê rengan ango bi çîrokbêjî, lîstina şanoyî û stranan her wiha tev muzîka zindî hate pêşkêşkirin. Derhênerê şanoyê nirîna xwe wiha parve kir. Tiştekî zindî bi rastî bêguman bêguman çewtiyên biçûk tê re derbas bûne lê ema em dibînin gavekî baş bû. Gavê herî baş ku mekanî dastanekî me dîrokî me bi milet naskirin bide. Belkî çiqas sal e ev dastana pir em çêre dikin lê kesî mijar baş nas nekirî lê îro em demê ku em wî demê jiyan dikin di vî dastanê jin va nûjîn dike ez dibêjim gavekî gelek baş e gerek pêşeroja me giştik wisa be. Ji Şengalê ta Wêranşerê, seferberiya Derwêşê Evdî ji bo eşîra Sewdaliya ber dilê xwe Edûl, ango êla Milan, bi şanûyeke dengbêjî hate hûnandin. Bi rêketin berî didin şerê milyon dijî 32 hezaran e. Bi hûrguliyên dîrokê ku Derwêş şerekî giran li hember Erebên Cîs û Osmaniyên Tirk ve kiribû, şanûyê xwestiya wan rojan bi rewşa Efrînê ya niha re hempa bike. Em kanin bibêjin dîrok xwe ji nû ve dubare dike. Yanî tiştê ku demê di qebîla şerqî ya Miliya de hatiye çêkirin, çawa dewleta Tirk. bi destê çeteyan olperestan êrişê Efrînê kir. Eynî wê demê jî di çîrokê de em dibêjin Çîlî Biramê Begdilî mezinê Tirkan bi destê Koseyê Weysî Egîdê Diz û Çetan û bi destê Ewêd Beg û Efer Şêxê Cêsan êrişî qebîleya Şerqî ya Miliya kirin. Siwarê hespê hidbane bi zeng û zêr derwêşê evdê şerqiya delalê edûlê keça Zûrtemir Paşayê Milan di werzê çarê ya Mehrîjana Mîtan de peya bû. Her du kevirê we kirine bin axê me hewqas bê nirx û bê wate ne. Şanogerên Efrînî xwestin vê destana ku cihekî wê yê girîng di folklor û kelepûra Kurdan de heye, bikin şano û rihekî Çiyayê Kurmênc bidinê. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba. Li Galeriya Zamwa li Sileymaniyê şeş hunermendên şêwekar pêşengeheke hevbeş li dar xistin bi reng û şêwazên cêwaz. Ji bo em bêtir nas bikin bê ev pêşengeh çawa bû ka em berê xwe bidin raporta Rêbaz Mecîd ji Silêmaniyê. لە شاری سلێمانیدا شەش هونەرمەند هەستاون بە کردنەوەی پێشەنگایەکی هونەری هاوبەش. ئێرە گەلەری زاموایە. ئەو کارە هونەریانەی لێرەدا دەبیندرێن کاری هونەرمەندان و ستافی گەلەری زاموایە. هەر یەکێک لە ژوورەکانی ئەم گەلەرییە تایبەت کراوە بە هونەرمەندێکی گەلەرییەکەوە تاکو کارەکانی خۆی تێدا نمایش بکات. کۆنسێپتی کارەکانی من کۆمەڵە تابلۆیەکن، لەناو کۆمەڵە تابلۆیەکە من ئەم کۆمەڵە تابلۆم هەڵبژارد. زیاتر جەخت کردنەوەیە لەسەر ئایندەی ناڕۆشنی ئەو جیلەیەت یا ئەو جنینەی یاخود ئەو کۆرپەلەی کە لە سکی دایکیایەتی کە وابەستەیە بەو بابەتە بەو بابەتە سەختانەی کە ئێمە ڕۆژانە بەریەکەوین، بۆ بابەتە سیاسییە ناهەنجارانەی، بۆ بابەتە ناخۆشانەی کە خۆمان دەستمان تیایا نییە یاخود خۆمان کارەکتەری نین، بەڵام ناڕاستەوخۆ خۆمان بووینەتە داشێکی ئەو کارەساتانە یاخود ئەو ڕووداوانەی کە ڕوویان. هەر یەکێک لەو ئیشانە بەڵکو چیرۆکێکە ئەتوانم وەکو چیرۆکێک سەیری کەم، وەکو خەیاڵێکی جوان سەیری کەم کە ویستومە تەعبیری لێ بکەم و بەرجەستەی بکەم بە ڕەنگ بێ بە خەت بێت بۆ تێکەڵکردنێکە لە ئەو کاریگەری کە لەسەر خۆمە مەسەلەی گرافیکە دەرسی گرافیک ئەڵێمەوە هەم ڕەنگکاریش ئەڵێمەوە نەوعەن ما کاریگەریان هەیە لەسەر یەک و من ئەو دوو تێکەڵکردنی ئەو دوو مەجالەم تێکەڵ کردووە بەسێکە سەرف ناتوانم بڵێم گرافیکە بەڵام ئەتوانم بڵێم جۆرێکە لە painting و جۆرێکە لەو مەساحە ڕەنگەی کە مەبەستم بووە کە بتوانم بەرجەستەی بکەم. هەندێک لە هونەرمەندەکانی ئێرە بە تەنها گرنگیان نەداوە بە ڕووی دەرەوەی کارە هونەریەکانیان، بەڵکو لە ڕێگەی ئەو کەرەستانەی کە بەکاریان هێناوە لە کارە هونەریەکاندا ویستوویانە پەیامی خۆیان بگەیەنن. فۆکسیشم کردووە سەر ئەوەی کە ئەو جیلەی کە لە دوای ئێمەیە یاخود ئەو جیلەی خۆمانین نەوت بۆتە بەڵایەک بەسەرمانەوە جا ئەو بەڵایە لە سکی دایکتەوە دەست پێکات تا ئەچیتەوە سکی خاک. فۆکسی کارەکانم من زۆربەی لەمایە و ماتریاڵەکانیشم هەوڵاوە ماتریاڵی مەسە ماتریاڵێک ئەوە بەکاربێنم کە بەشێک بێ لەو لەو نەهامەتیە بەنمونە من oil یاخود نەوتی ڕەشم بەکارهێناوە کە لەگەڵ ئەکرلیک و ڕەنگایەک ناگرێت چون ماتریاڵێکی زۆر زۆر ڕەقە زۆر خەشنە زۆر زۆر ڕەنگێکی تۆخی هەیە. میوانانی ئەم پێشانگا هونەرییە لە گەلەری زامۆوا ژوور بە ژوور دەگەڕێن و لە کارە هونەرییەکان ورد دەبنەوە. من ئەمڕۆ هاتووم بۆ پێشانگهە وەکو بینەر کە سەیری تابلۆکان کەم. من پێشتر زۆر جار هاتووم بۆ ئێرە تابلۆی جیاوازتر و کەسانی تێکەڵ لە دەرەوە بێجگە لە ستاف بێجگە لەم پێشانگەیە کە ستاف بوو تابلۆکانیان واقع بوو تەجرید بوو بەڵام ئەم جاران جیاوازتر بوو چاوەڕێی ئەوەم ناکرد کە ئەونە جیاواز بێ هەموو ئیشەکان تەجرید بوون ئیشەکانیان زۆر باش بوو. گەرچی هونەرمەندانی هەرێمی کوردستان باس لەوە دەکەن کە تاکو ئێستا ئەو گرنگییە بە هونەر و هونەرمەندان نەدراوە کە شایەنین و لە بەردەوامبوونیان لەسەر کارە هونەرییەکانیان ڕووبەڕووی سەختی دەبنەوە، بەڵام ئەوان بە مەبەستی هێشتنەوەی هونەر لەم ناوچەیەدا بەردەوامن لەسەر کاری هونەری و کردنەوەی پێشانگاکانیان. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Ev jî raportek taybet e li ser berhem û hunera hunermendê şêwekar Îbrahîm Zorabe ku li bajarê Helebça dijî û li wir hunera xwe ava kiriye û berdewam dike. Bi vê raportê em ê serdana studya wî bikin û hunera wî ji nêzîk ve nas bikin. لە منداڵیدا هونەر وەک بەهرەیەک لە کارەکانیدا دەرکەوتووە، دواتر هەموو هەوڵەکانی بۆ خوێندن لە هونەردا چڕکردووەتەوە، ئێستا یەکێکە لە هونەرمەندە دیارەکانی هەڵەبجە. دیارە ئەتوانم بڵێم لە مەجالی شێوەکارییا من هەر لە قۆناغی سێی سەرەتایەوە ئەم توانا و بەهرەیەم لە خۆما بینیوەتەوە. مەرحەلەیەک بوو بەڕاستی یانی ئەتوانم بڵێم تەواوی بابەتەکانی کەم فەرامۆش کردبوو بۆ ئەم لایەنە حەتا لە مەکتەبیشا کە ئیشمان لەسەر ئەکرد جیاواز لە تەلەبەکانی کە من هەمیشە ئەگەر دارا دووداریشمان ئەنووسیەوە لە خوارەوە وێنەیەک کە بوو من هەمیشە ئەهاتم حەزم ئەکرد زوو دارا دووداریەکە تەواو کەم بۆی بگەمەوە سەر وێنەکە و وێنەکەش بکێشمەوە یانی ئەمە بەهرەیەکە لە مناڵیا لەگەڵما هاتووە. ئیبراهیم وەک خۆی دەڵێ کار لەسەر قوتابخانەی گوزارشت لێکردن دەکات لە بواری هونەردا، لەو ڕێگەیەشەوە بووەتە خاوەنی ماستەرنامەیەک کە سیما تێکشکاوەکانی دوای جەنگی لە بینینی چەند ساڵێکی خۆیدا بەیان کردووە. دوو لە تابلۆکانیشی بڕیارە لە چەند مانگی داهاتوودا و لە دەرەوەی وڵات بڵاو بکرێنەوە. شەخسی خۆم من ستایل یاخود سەبکی ئیکسپرسیۆنیزم هەڵبژاردووە و ئەو شێوازە ئیشکردنە ئەتوانم بڵێم کولەن چون خۆم دەروونگەرام لەم شێوازە ئیشکردنەیە لەگەڵ شێواز و ستایلی کارکردنی منا زۆر بێتەوە بۆی ئەمانە کۆمەڵە کارێکن بە ناوی دەروونیاتی من کە هەمووشیان لەسەر دەم و چاوە تێکشکاوەکانی دوای جەنگ کراون یانی بەڕاستی تۆ کاتێک کە کارەساتێکی وەک هەڵەبجە ئەبینی، کاتێک کە کارەساتێکی مەسەلەن وەک ئەنفال ئەبینی، کاتێک کە ئەم هەموو شەڕ و ناخۆشیانەی کە لەم ناوچەی ئێمە ئەگوزەرێت ئەیانبینی، ناکرێت لەمانە بێدەنگ بی، ناکرێت من هیچ ئیشێکم نەبێ بۆیان بەڕاستی منیش هەر بە شێوەیەکی سەتحی سەیری کەم و بڕوا. نا ئەمانە لە زێهنی منا کۆبۆتەوە و دواجار پێویست بەوە کا من بیخەمە سەر تابلۆیەک. ئیبراهیم وە خۆی دەڵێ یەکەم هونەرمەندی ئەکادیمییە لە بواری دیواربەندی شاریدا، چەندین کاریشی لەم بوارەدا کردووە، لەگەڵ ئەوەشدا لۆگۆی بەشێکی زۆر لە ڤستیڤاڵەکان و دام و دەزگاکانی حکوومەت و ڕێکخراوەکانی دروست کردووە. ئێمە هەمیشە لە لۆگۆیا ئەبێ ئەو شوێنەی ئەو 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 کۆمپانیای هەر شتێک هەیە تایبەتە بەچی لە لۆگۆکە تا ڕادێک ڕەنگدانەوەیەکی بێ ناڵێن سەدا سەد بەڵام هەتا بتانی سادەی تیا بەکاربێنی باشترە چونکە کۆمەڵ لۆگۆش خۆی کۆمەڵی تایبەتمەندی هەیە جاری وایە توانی تۆ شەریکەی نایکەیە تەنها بە سەحێک کە پێ دەڵێ هەرچی مارکەی نایکەیە هەمووی ئۆکەیە بەس سەحێک بە تۆ پیشان نایە ئیتر پێویست ناکات تۆ بچیتە تەفاسیلی. ئیبراهیم زۆراب ساڵی 1981 لە گوندی خەرپانی ناوچەی هەورامان لەدایک بووە. دوو پێشەنگای تایبەتی خۆی لە ژیانی هونەریدا کردووەتەوە. 25 پێشەنگای هاوبەشیشی لە ناوخۆ و دەرەوەی وڵات هەیە. خاوەنی یەکەم ماستەرنامەشە لە بواری دیواربەندی شاریدا لە هەرێمی کوردستاندا. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمریکا، هەڵەبجە. Li Dihokê grûpek ji mozîkjen û dengbêjê Kurdan ji Amediyê gihiştine hev û şevbihêrkên mozîkê li dar dixin û hunera xwe pêşkêşî xelkê dikin bi resenî û ciwaniya mozîka Kurdî. Ka em li wan guhdar û temaşe bikin. Grûpê Rêşehat yê muzîkê ji layê çend mamostayên Peymangeha Hunerên Ciwan û derçûyên zanîngehan li Komelgeha Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê ve li sala 2016 hatiye damezrandin. Merem û armanca vî grûpî ew e, parastina muzîk û strana kurdî ya resen li deverê bike. Armanca me ji damezrandina vî grûpê Devera me Amed yanî ji Amêdî heta ku Şêladizê teqrîben çi grûpê muzîkî tê danînin. Em ev gence çend ji me yanî derçûyê hunerê ciwanîn û kuliyê cûra cûrîn her ji me jenîna alete kem lê komîn ku filiklorê kurdî li vê deverê û menteqa me Amed yanî filiklorek bîne zengîn e. Di nav vê grûpê de dengbêjek heye, hêvî û xasta wî ew e ku strana gelerî ji nemanê bête parastin û neweyên nû agehî li ser strana filiklorî û gelerî hebît. Çi pêdivî ye strana kurdî ya resen bête parastin? Li destpêkê ew gencê dirabin ku dê bine hunermend yan dê dest bi stran gotinê ken, pêdivî ye biçine Filiklorê me yê kurdî. Stranên me yê kurdî yê di filiklorî dest pê bikin û bînine ziman ve careke dî eger hat û meselen ez dê dest pê kem heke ez çûme stranê biyanî û min bes se stranê biyanî şûl kir ev strana me a filiklorî ya kurdî ya resen ma ve li cihê xwe û dê kevin bîtin wekî tiştekî ku tu pêlî jeng bigirît. Devera Amêdiyê di warê stran û heyranok û filklorê kurdî de deverek dewlemend e. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok. Bînerên hêja bi vê muzîk û stranan em gihiştin dawiya bernama xwe. Ta bernamak din û gereke din di bexçê hunera ciwan de her şad bin li gel silavên min.